Roj baş godarên hêja. Dîsanê ez bi we re bi hindek tariyê û bi hindek ronayê li ser gotinekê ji gotinên Dostoyevskî re. Dostoyevskî tiştekî gelekî xweş dibîjê. Ew mêrê li pî dirav û saman digeriyê û ew jina li pî spehîbûnê û ciwanbûnê digeriyê. Ev herdok çi cara berçaviyê bi ronî û zelalî nabînin, herdok li çîroksaziyê de dijîn. Vê carê 100% ez bi gotina Dostoyevskî re. Rast e Dostoyevskî laşê xwe hêlaya li îro Dostoyevskî hemûka û berê jî hemû bû û li wan kesa de ez jiyê ew ên hişwer û hişyar û hişmend. Îro tiştekî gelekê kêm e tu jinekê bibînî bigeriyê derkevê ji mal bê heka xwe tijî mikyaj nekiribê. Îro jin birwa çêdika, perrîka çêdika, kepo çêdika, lêva çêdika, laşê xwe û xwe hemûkê ispehî dika û van neştegeriyên ciwankirinê hewl dide herdem dîmenekî ciwan ji mêr re peyda bike. Bi kurtî jin bûye bend û kuêle ji mêr re. Bûye navgînek û amêrek ji xweşiya mêr re, ji nîhandina mêr re, ji regezbûna mêr re. Bûye xwelîseriyek û bendek ji mêr re jî û ji xwe jî re. Jinê bi tişt ji bîra kiriye. Heke navê jinê û hebûna jinê û bûna jinê û mêbûn bi xwe daka Spehîbûnê ye, afirandina spehîbûnê ye. Jin bi xwe spehîbûn e, lê ev riyeke şaş de çûye. Pîrê me yê Zeredeşt tiştekî gelekî xweş dibîje ser jinê re. Dibîje çi spehî û çi te'lê, herduk bi je'rê. Her wisa jî ke milî binêrin mêr jî li xwelîseriyekê de eciyê herdem li pî dirav digeriyê, li pî samanê digeriyê. Ew jî bi riyeke şaş de çûye û çi caran nikarê berçaviyê û rastiyê bibînê. Li serdemê Yonaniya dema Aleksanderê Meqdûnî kesek hebû feylesûfek bû, gelekî bi nav û deng bû, hişmend û hişyar û hoşmend bû. Navê wî Diyogênes bû. Rojekê ji roja Aleksanderê Meqdûnî seredana wî kir, Diyogênes û kûçikê xwe li ser rexa kenar bûn. Xwe dabûne ber rojkê. Aleksanderê Meqdûnî çû wê derê, got Aleksanderê Meqdûnî ma û ez karim çi ji te re bikim û Min gelek heye. Diogenes gotê deke zehmet nebe ku xwe bide alî ji ber rojka min û kûçikê min. Rojekê ji rojan Mam Şemo çû mîvaniyekê, pîrejinek li ber Mam Şemo de rûniştî bû. Mam Şemoyî birçî bû. Wan hêkek da Mam Şemo, hêkeke kelandî bû. Mam Şemo ji xwe re vedikir. Wê pîrejinê gote de Mam Şemo ez gelek cara dibihîzim tu behta felsefê dikî gelo felsefe çi ye? Mam Şemo gote niha tu vê dibînî ev hêkek e goka min felsefê çûne de çê dibê ev sêvek bê. Dema ev tişt digot jinê ji cê cî dest avîte wê hêkê û xwar kire devê xwe de got ez qurbano got ez ê vê sêvê xwim û bilanê hêke ji te re bê. Vê carê tiştekî gelekê jî bi zehmet e û cor e jî tu van sala mêrekî bibînî bê heke heke li dirav negeriyê û li saman negeriyê. Her wisa jî tiştekî gelekê bi zehmet e jî tu îro jinekê bibînî bê heke li spehîbûnê û ciwanbûnê negeriyê. Mirov bi xwe dirav e, mirov bi xwe saman e, mirov bi xwe spehîbûn e. Her keseke kesekî hat û li xwe vegeriya daka sirûşt wê hembêz ke. Em hemû tişt in lê em bi riyeke şaş diçûyne. Ez çavê we maç dikim û girnijînek û maçeke gerdûnî ji wê çirûska veşartî û nevedîtî re.